هرێما کۆبانê zengîn e bi çandiniya xwe û pirtirî nod ji sedî xelkê herêmê di çandinê da dixebite û piraniya vê çandinê ceh û genim e got aboriya xelkê Kobanê li ser e. û li gor hewaya herêmê her 4 yan 5 salan carekê baran pir dibare û mewsim baş dibe û li gor cotkaran gohî sal yek ji salên herî baş e. Yani akseri mentıke jî giceye. Umulda jî berê xizûane berê. Tu şoğultine, kortine, tiştektirine. Dûm bo çar mı tesiyet. Bo salî heştan çetire. Çetire bo bişekil am biye. Bişekil am gibiye. Tevî got mewsim baş e lê metirsiyên cotkaran hene ji nexweşiyan herwiha metirsiya herî mezin ew e got di dema çinandinê da agir pê bikeve. Adil Midris got şêst çimbil ceh û genim çandê diyar dike. Got mewsima wî wekî hemû herêmê baş e. Lê her tirsa wî got qeze bibin û mewsim zirarê bibîne. Xême şekil am jî rojava gişkî jî bi sîraetê xwedî dibe. Merî tim hêvîdara ji Rebbî alemê elhamdülillah sazat şebabin em hêvîdarin musumeke xweşik ji milet were em hêvîdarin ji hevalara mazotê me em bikin ji patosara traktoran ihtiyat bêlin şewatê ra hamber me dijmin hê em lazim elzadê xwe miqayîd bin bo musuma rojava gişkî newa şexsekî ye her 10 salan 5 salan hesbî rehmê Rebbî alemê ku ji me reva xêrat tê vê xêrê jî lazim me em miqayîd bin hîfaz ser bikin bi rizqê me be. Hîsal di encama pirbûna baranê da mewsim li herêmê baş e û salên wek vê têda rewşa aborî li Kobanê baş dibe. Lê dîsa metirsiyên cotkara li ber çavin. Got di salên berê da qezeyên agir rûdane. Mahmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.